Faka azadi u demokrasiya kurd tekildari namzet eser u komariye bidaxuyan yekini viski helwesta xwe diyar kir. Tifaqe bi gotina jibo guhertin u aramiye eme dengê xwe bidin Kemal Kılıçdaroğlu dest bidaxuyan yekir u got helbijartinin çardê gulanê ji gelek aliyan ve dikare be destpêkek nû. An ve Tirkiye bi pergala diktatorî were birêvebirin an jî wê bibe destpêka pêvajoyeke nû ya guhertin û pêkanîna demokrasiyê. Em weke tifaqa azadî û demokrasiyê ya kurd alîgirê guhertin, aramî û demokrasiyê ne. Îro ji ber siyasetên şerxwaz, tundî û înkarê, Tirkî di nava rewşeke alozê ye. Bêguman ne tenê kurd, gelên li Tirkiye hemû dibin qurbanê vê pergala sosre. Ji ber vê rejîma serokkomariyê ya zordest, çapemeniya azad hatiye bêdengkirin, dadgerî di xizmeta desthilatdaran de ye û muxalefeta civakî hatiye çewsandin. Bi sedan şaredarên ku bi dengê gel hatine helbijartin, îro li zindanane û li şûna wan qeyûm hatine erkdarkirin. Bi awayekî diş hiqûqî bi hezaran siyasetvan û rewşenbîr hatine girtin. Tifaqê ragihand ku desthilata heyî herî zêde dijminahiya gelê kurdike û got, girîng e ku gelên li Tirkiye ji vê hişmendiya otoriter û diş kurd rizgar be. Çardê Gulanê derfeta vê yekê pêşkêşî me hemûyan dike. Em helwesta Kemal Kılıçdaroğlu ya ji bo çareserkirina pirsa kurd li nava parlamentê girîng dibînin. Lewma em ê ji bo peydabûna pêvajoyeke nû ya aramî û aştiyê destekê bidinê. Em dizanin ku eger desthilata heyî di hilbijartinên çardê Gulanê de têk biçeşî wê pirsa kurd yekser neyê çareserkirin. Lêbelê wê mirov bihêstanî karibin bêhnê bidin û bistînin. Wê derfeta têkoşîn û xebata demokratîk were peyda kirin. Weke encam, tifaqa azadî û demokrasiya kurd ku biryar daye di hilbijartina parlamenteriyê de piştgiriya Partiya Çep a Kesk bike, bi biryar e ku di hilbijartina serokkomariyê de jî li gor rastiyên civakî û hêviyên gelê me bibe xwedî helwesteke stratejîk.